Agahdarî ji bo raya giştî. Wekî ku em tev dizanin îro mijara koronayê li seranserê cîhanê ketiye pêşiya hemî meseleyan. Hem ketiye pêşiya hemî mijaran û hem jî ji hemî aliyan ve heyata me xistiye nav lapên xwe. Îro em tev di bin xetereyê de ne. Ji tevahiya dinyayê hem agahî tên û hem jî zanînên xweparastinê tên. Di serî de kal û pîr û yên xwedî nexweşiyên kronîk û paşê jî hemî mirov di bin xetereyê de ne. Mixabin îro haya gelek însanên me ji rê û rêbazên xweparastinê tune. Ev yek ji bo me hemiyan dibe metirsiyeke mezin a civakî. Divê em ji van mirovan agahdar bikin ku xwe û malbatên xwe û derûdora xwe biparêzin. Navdar û rayedarên biyanî jî van agahiyan û rê û rêbazên xweparastinê bi vîdeoyên xwe yên kurt parve dikin û belav dikin. Bi vî awayî xwe digihînin însanên xwe û bi vîdeoyên yek du deqîqe wan hînî rê û rêbazên hîjyenê û xweparastina ji vê vîrusê dikin. Dibe ku xeberê gelek însanên me ji van rê û rêbazên xweparastinê tune be. Yên xeberê wan jê hebe jî dibe ku girîng nebînin û hay ji xwe û ji derûdora xwe nemînin. Ez ji hemî navdar û pêşengên me re pêşniyaz dikim ku ew jî vîdeoyên wisa yên kurdî bikişînin û parve bikin. Hem wê hezkiriyên wan û hem jî şopînerên wan vîdeoyên wan yên bi kurdî bibînin û hewl bidin xwe ji vê vîrusê biparêzin. Bi silavên germ.